Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesan a bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ser babetekê ku ew babeteyê girêdayî bîtin bi kar û pêzanîn mêvanê me ya rojê ve yan jî babet babetê rojê bît. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rûkem rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz, Mamosta Ebed Yûsef Rêveberê Giştî yê Perwerda Parêzgeha Dihokê. An heya Xwedê babetê me yê ev rûke dê yê girêdayî bidin bi karê perwerdê ve, taybet ku em ê beref ezmûnên dîmohêka salê ve çîn ku hêviya me ew e hemî xwênkar hemî qutabî bi şêweyekê gele gele baş Di va ezmûna de bi ser kevin, bi wê yekê paşeroja welatî li ser milê wan dihête avakirin. Hejmareka pisyarên wekî vana anehiya Xwedê me yên amade kirîn ev rûkedêj mamosta Ebidî hêne kirin. Hînên bi rêza xoştêvî jî şên rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsiyareka hewe hebîtin wekî her car dê bersiv ser hête dan. Lê hêviya min ji ew ew e her bînerekê peywendiyê me biket. Bila ji babetî dernekevî bo yekê pitir xizmet bête kirin. Mamosta Ebed destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bû êvara badînan. Zor spas dest xweş. Zor zor spas bo cenabê te. Mamosta em bêjîn diyar e ku em yê nêzîkî ezmûnên dîmahîka salê ve çîn wekû cenabê te rêveberê giştî yê perwerdê wekû rê perwerda parêzgeha Dihokê hewe çawa amadekarî kirîne bo yekê ku ev ezmûne bi şêweyekê ciwan û rêk û pêk bigehine dîmahîkê. Belê zor spas. Destpêkê ez zor zor spasiya rêveberê perwerda û serperiştiyarê pisporî û perwerdeyê û mamostayê hêja û qutabiyê xwe dikem ku ev sala saleka geleka giran bû ser me bi hevkariya hemiyat gelê ku do ku em şiyayn ev arêşehanda mezin bo me peyda bûye ev sale bi hîmeta hemiya û hemiya zend û baskê xwe hildan û dest avêtê ku sala me ez nabêjim yanî wekî caran birêve çûye bes heta hedekî Gelek gelekî baş meşiya em zal bîn ser wa astengê dikeftîne trêka me de. Teb'en sebaret ezmûn nêzîk bûn. Her dîsa bi vê helkeftê em dawa serkeftinê bo hemî qutabiyê xwe dikein hêvîdarîn evî maweyî baş wekî dibêjin se'yeka geleka baş bikin. Em nabêjin teb'en bi şev û roj bixwînin çunku xwendin ferq e. Wî wextî se'ya xwe biket wî wextî wekî dibêjin bi xwe muraceata pertûkê xwe biketin. Ew wextekî wekî bêjinî murtah bîtin, wastiyayî nebîtin, serêş nebîtin, tu yê maweyî de. Kewate qutabiyên pêdivî bên vedanê jî ye, wefî heman kat de teb'en pêdivî ye ku se'yeke berdewam jî bi xwe biketin ku bişêtin subehî bi serfirazane ezmûnê xwe encam bidetin û derbas bîte qonaxeke pêşkeftîtir. Bo ezmûna teb'en me ezmûnê dûmayeka salê teynê sofovê wekî dibêjin yê nekotayî yê nemuntehî û me yê teyn jî yê ezmûnê kotayî Yê pola nehê û duwazdê. Pola duwazdê ezmûnê giştî yê wîzarî ev sala dê çarî şeş destpêkeneke xwe dê hesketin. Wekî caran teb'en wekî bêjin cedwelê we hatiye danan û li hemî qutabxaneyê hatiye belavekirin û hemî qutabiyê agadar bûyîn kanê dê ezmûnê tu ji babetê tu rêzbendî ka dê kî ji babet dê kî ji babet yêtin. Ev hemî me belavkirîne teb'en ser hemî qutabxaneyê xwe û hemî zanin. Belê. Her wisa taban yê di navincê jî. Nuke vê gavê ne nuke ev e berî maweyek ye taban hemî perwerde jî hemî licanê me yê di fir'iyê di ezmûna gel lijna me ya ya serekî ya rêveberiya giştiya perwerdê di kar de ne û yê karekî berdewam dikin. Gelek cara êvarê jî heta direng heta bi şev jî hinde cara dimînin yê karê xwe dikin rêxistina Merkezê xwe yê îmtihanî dikin û danana çavdêra yan ya muraqiba ya tête kirin bo hemî ew bingehê ku hatîne destnîşankirin ku xutabî ezmûna lê encam bidin. Kewate karê me înşala bi rêkûpêkê bi rêve çi zor rêkûpêke hemî berhevî yê hatîne kirin û berdewam în teb'en em ser em nabêjin bi domayîk hatî bes berheviyê bo hatîne kirin û karî berdewam e çunke hêşta maweyekê ma jî teb'en heta ezmûn bête encamdan hemî berhevî hatîne kirin û înşala dê zor rêkûpêk bi rêve çin. Zor can. Mamosta, dema em bêjîn hosta ku mirov nêzîkî ezmûnên dîmahîkê dibîtin, dengo gelek mişet bin heqîqet êk dibêjîtin hemî dê daxilî wîzarî ezmûnên dîmahîkê bin, êk dibêjît çara kev dê daxil bît, êk dibêjît sêya kev, êk dibêjî zirûfeke serê hatî, belê belê dengo mişet bin û keyfa gelek a jî tê taybet keyfa ên piçek em bêjîn lawaz. Cenabê te weko rêveberê giştî tu çi dibêjî? Henî dê kî daxil bît, kî daxil nabît yan biryareka dîmahîkê heye Ku ew ê bi hinda kevtî daxil bît û xilas. Saleka nalebar bû, saleka wekî bêjin ya şas bû ev sal e. Germ dê re me gele barevanî ji qutabiyê Dihokê û mamostayê Dihokê me kir. Lê teb'an heta hedekî wekî dibêjin mesmûh hebû perwerdê. Çunke hîn zanin yanî em vê gavê em nike wek dewlet tên hesabkirin Herêma Kurdistanê û xelkekî çavê wa li me û rêxiraw ê rêxiraw ê nêvdewletî yê perwerdeyî ev ê ku astê perwerdeyê li hemî dewletê dinyayê her sengîn in û zanin ev e çi ast de ye û çi ast danîne ev et mewcûd in û bi taybet ê rêxirawa UNICEF û UNESCO her du ev et mewcûd in nav Herêma Kurdistanê de. Ev e jî yê çavdêriya me dikin û miraqebeta me dikin. Ne ew e ku dilê me bi qutabiyê di me verîne, ne ew e em zanîn an em va barûdoxê di nike bi ser Herêma Kurdistanê re em berçav wernagirîn. Lê heta hedekî harîkarî jî hate kirin. Şîna sê babeta vê gavê cenabê wezîrî biryar da gotî ew ê çar dersa jî bikevîtin. Teban ev xwe me heft dersê esasiyê te. Heft babet me yê te. Wextî me çar a gotî bi yanî mana eke bi sê babetê di reîsî dimîn. Lewra çar babetan jî eger qutabiyê me kevîtin ew ê gavê qutabî dê daxilî îmtihanê bîtin. Ew ê çar a pitir kevîtin tekîd ew ê gavê maf nîne bo ev sala û em hêvî darîn ku saleka dî ir xwe bizivirîtin. Çunke bi rastî ew qutabiyê hindî lawaz bîtin wekî bêjim çar dersa û pitir kevîtin bawer bike wastiyana wî jî dê belaş çît. Lewra Em bijîn yanî her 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 wekî bijîn xeletekê jî sizayek bo tê te danan. Û Rebbil Alemîn siza jî helal kir yanî bo haletê tosa. Ev e jî bila bite sizayê qutabiyê me da bi xwe bihesîtin ku ene û yê tûşî xeletekê bû xwe newastandiye. Boçî rast e ev kaw danene bes bawer bike gelek şiwa gelek şiwa eyalê şehîdan e. Gelek şiwa mamê wî yê şehîd bûyî birayê wî yê şehîd bûyî ber xwe divê gavê ji qutabiyê pêşkevtiye. Yanî nabêjim kartê kir ser nekiriye bes gendê jî ra Gel wê kartêkirinê Jiyan nerawistandiye li der xwe. Bes gel dê jî jiyan nerawistandiye, baweriya pê heye, baweriya bi xwe heye. Şîna tola wî şehîdî veketin sibehê encamekî baş bîn te terê, manewiyatê tî bi hêz bîne. Lewra vê gavê me ye hey vê gavê qutabiyê pê şikil ye û ji mutebeyîz de ye û ji qutabiyê serkeftiye û dê beşdarî di îmtihan de kir. Ev êdî ev ê lawaz pênc şeş dersa kevîtin yanî heta ew daxilî îmtihana wî zarî bawer bike encamî nayînit. Vija ew sutfe ye wekî dibêjin êk yo firsetek dest kevît ana wekî dibêjin çans tê werîtin encam bû bêtin ew jî îhtîmaleka gelek geleka zeîf e. Yanî nebêjît wela ma nê sistemê ezmûn ehtîmal e cenabê te dê vê gavê bi serê Belê belê ekîd. Bêjît ma çi ye hema hilbijartin in ez ê hema bi xwe çavê xwe niqînim hindeka belkî durist derkevin. Bes pa belkî xelet derkevin. Belkî tê danîne belkî dê xelet derkevin. Lewra her vê helkeftê û her dî ev babetê em behs dikeyn hîviya min ji hemî qutabiyêt min ew e. Bila îtîmadê ser nefsa xwe biket. Ne bi rixwete te hevalê xwe beramberî û çi nivîsiya. Welew jêkî dûr in yanî me ew hesabat hemî dikirîn. Bes law ferazna an dengek bihat an filanek bihat an çavî bi erdekî kevt. Bila wî bawerî bi xwe hebît ne bawerî bi xelkekî dî hebît. Dê bo çim bawerî bi xelkê hebît bo çim bawerî bi xwe nabît. Yan dê bo baweriyê demewî ez ber xwe demê we heb meselen leqê elîfan leqê baê yên rast hilbijartî ez jî hema çavî bikem bêjim hema ewî wisa nivîsiya ez jî wisa ma kî dibêje te wî dirust e. Bila baweriya wî bi xwe hebîtin. Ne baweriya wî bi xwe. Tun û li ber xelkekî veguhêzî tun ev veguhastine jî teb'en an ev neqilkirine jî ew jî teb'en dizî ye û dizî jî em hemî zanin teb'en ya bi guneh. Zor can. Mamosta te behsê em bijîn vê xalê kir min hindek pisyarê dî hemû lê em her dê li wê dest pê keyn. Ev sîstemê hilbijartinê mamosta tu nabînî astê em bijîn xwandevanî lawaz dike çimku cenabê te jî bi vê gavê behs jê kir. Kabrayeke nexwandiye hat şansê wî tê keft. Êkê dî gelekê xwandî hat şansê wî tê nekeft. Yanî eve dîmayê paşerojê kesanê nexwandî eve sala dîmayê şeşê eve sala hindê ye ku em bêjîn dê mirovî qebarê zîrek ya mirovî dê diyar ket. Ne şert e yekî çi nezanî bîtin welê bî çîtin kulîja endazyarî bête wergirtin û heta dîmayê êkê ji gelek zîrek Çi wernegirî. Ne du pirsyar in ku em bêjîn çend Zor can e bes gelek jî şans jî bû tê Nabê ji ber xwe xwe şans dê kengî hêt wextê te vê gavê du îhtîmal sê îhtîmal çar îhtîmal hebin hosa belkî şans dê hêt çend zêdetir lê bê şans dê kêmtir lê hêt ekîd herî ferqa te vê gavê eger nimûneka basît bo te bînim vanî ne vê gavê dê parekî hildey Taban îhtîmal e yan yan nivîsîne yan jî sura dê dê çerka zêdetir nîne yanî bes du halet in heke min vê gavê du îxtiyar dayînê diketa şans Hema dê tê wergirtin belkî ev e yanî dê bişt belkî ev e durist bêtin. Heger pisyareka bi tenê bît yan dê sedê wergîrt yan dê saqit bît dê sifirê wergîrt. Rast. Yan sed e yan sifir e. Bes wextê tu bike 50 pisyar her pisyarekê jî çar îxtiyar hebin. Yanî 200 200 îxtiyarat ewî qutabiyê te. 200 a em bêjin ku îhtîmala çans tê da bîtin gelek gelek a lawaz e êk ji melyona jî nîne bawer bike. Eger tu bi nehya ilmî ve sekê, nehyaka zanistiya duristî ve tu sekê ku qutabî hema bi keyfa xwe vê hilbijêrît û vê hilbijêrît û vê hilbijêrîtin û hema hemî durist derkevin, ev e êk ji melyonê jî durist bo wî dernakevîtin xwedî wekî. Ev ê ya dî ev e pisyara wextê tê danan şarazayê danin yanî ew in ew ê di xwe dan serbûr, bawer bike Wizareta Perwerdê qet dirêxî nekiriye yanî vî babetî de. Bawer bike ew ji par û heta vê gavê yanî me biryar daye ku em dê em dê corê îmtihanên xwe bikeyne vî şêweyî. A heta heta ha nûke jî vê gavê berdewam em ê kar ser keyn. Ji Facebookê werbigire, ji înterneta werbigire, ji telefona werbigire, ji seredana wekî dibêjin hinardina şandê me bo ji derve û dewletê pêşkeftî û ku ji mêje vî sîstemê bikar tînin bibîne. Yanî me hemî wesayîl wekî dibêjin me yê ceribandî ku em bişên evê ezmûnê an evê evê corê ezmûna em jî mifay jê bikeyn wekî xelkekî dî. Ya dî jê ve çandiha dewletê pêşkeftî ne ve çandiha sal e. Yê bi eynî ser vî sîstemî çin û ser vî corê ezmûnayê çin û hew jî wekî yê me çin û tibê û çin hendesiyê û serkeftî me jî tatîn encam dan. Xaleka jî teban vêrê ev pirsyarê têne danan mirovê şarazayê danin û eva ne hema bes em dibêjin em evê dê dan me ve durist e ve xelet e. Eva hemiya hel pê divêt. Yanî çawa pirsyara berî nike hel dikir heta bi zanidin ka encarê hela wî ya çawa ye. Heta ew êkê bi xwe îxtiyar diketin bawer bike gere cara Her çara dê herketin heta bizan kêşka durist e. Yanî evê belkî wekû gelek hizir ke mamoste ez xwe da vê gavê vê pisyarê cenabê te kem yanî em bêjîn eve me were qedî. Eve ya dirist e eve ya xelet e. Ne ku ev sîsteme ye ku gelek jê hizir ken tenê eve ya dirist e eve ya xelet e. Merem pê heker ew bîtin mamoste eve ya dirist e eve ya xelet e. Xwandevan dê êdî dê çawa fêrî nivîsînê bîtin, dê çawa fêrî xwandinê bîtin. Biltekî evet. Heta hel neket nizan kêşka durist e. Hemî babeta jî. Yani heleka tê de bes çi heleka kurt e. Yani em na çunka heke gere dirêj key wekî pisyarê dî hema herek sefhekî bî heta tu hel key. Ew ê haletî teb'an ew vêtin tu sor jekê bidê heta îmtihan ke ne sê saeta tu bideyê. Lewra hemî ew helêt kurt in kewate qutabî her babetekî bîtin. Mesela em dibêjin fîzyayê. Fîzyayê wextê ez pisyarekî bo tînim eve teb'an ya girêdaya bi çend Rêsaka ve, bi çend yasaka ve, bi çend qanûneka ve. Eger qutabî ew qanûn ji ber nebin, eger qutabî nizan tê wî yasayî, wî qanûnî çawa bi cihê nîtin, nizan din gîşka durist e. Dê qanûn xwe dan te ber çavê xwe, dê muhawelê ket, dê wereqe û qelemê xwe hilgirîtin, dê hel ket, encam bo wî derkeft, dê zan kîşka şiway durist e, dê îşaretê ji nîtalê ket. Mamosta em bêjîn babetên yên zimanî jî ew jî dê her wisa hilbijartin bin? Pisyarê zimanî heta vê gavê taban berî nike dîf îmtîhana te û em tatîn agahdar kirin îmtîhanê me wekî dibêjin yê yê feslî wextê me dikirin yê werzî digote me 80 sadê dê li vî corî bin 20 sadê dihêla yanî mesela înşa e mesela munaqeşe ye ev tiştê dostane halan vêca îhtimal heye yanî nisbeta zimanawanî çê bîtin 80 ji 20 bîtin yanî çê bîtin ji 20 dereceka tiştekî wisa nav daha bîtin yanî an înşa an tiştekî wisa ku ev meqalî Çunke ziman ferq e ji evê dî. Heke evê dî wekî edebê, wekî neqdê, wekî filanê bêvanê ev e hemî ne ew dê hemî hilbijartir bin û dê pirsiyarê. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirin mamosta. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Kak Mihemed heker fermoy. Belê dest te jî paş û demê mêvanê te barê jî bi xêr û xweşî dikin û ez destxweşiyê li bernameyê te dikim. Memnûnê te me kak Bi rastî jî babetê we babetekê gelekê giring e. Ev babete yê girêdaye em bêjin student an ku qutabî li seramserê Herêma Kurdistanê lê babetê we bi Behsa parêzgeha Duhokê diketin. Belê. Ser vê çendê baxivim. Bi rastî jî ez dema wek biraderek min ê nêzîk gelek gil û gazinda dikim sebaret bo vê perwerda me ya Duhokê bi rastî mixabin ve jî yanî ez pê dihesiyim hindek kesan hene yanî neq mafê xwe derbas bûyne çûyne kuliya. Ez naxwazim ser ekranê wê televîzyonê navê ta ku kesekî bînim jî ta doxtor jî dê agehdar bîtin. Bes ez dê navinciya kawe bêjim kesekî li wê rê bû berî çend sala ew neq mafê xwe çûbû kuliyê. Lê bi xwe em bêjin signifîka şehadet îna bû ji mîsl. Ji mîsl çêkiribû ew biradere vê gavê jî yên zankoya Duhokê Kurê berpirsekî jî ke ez navê wî nabêjim, bes ez hêvî dikem perwerde geleka giring e li seranserê cîhanê. Milet milet eger pêş bikevîtin di bi rêka perwerdê pêş bikevîtin, ne bi rêka mirov mirovkane ke kesekî mafê wî nebît û biçît yanî wek gotineka ma hey hema heko dibêjin bi serbixwe kabira çûya derbas bûya vê gavê jî li zankoya Duhokê jî Yê dixwînî çî û ew kese yê xuya ye her roj jî yanî ez hêvî dikem, ez hêvî dikem cihê berpirsdar Kak Mihemed babet yanî nekene milkekê yanî ev e mesuliyeteka geleka mezin e. Kak Mihemed belê geşt Kak Mihemed bila dem bû biradera jî bî. Zor zor spas bo cenabê te kak Mihemed tu li Bexdad gel me bûyî. Em lêborîn ji te dixwazîn bes babet gehişt hew cenaketin em hind ewê dîkên de biraderekî dî daxil bît kak Warman êvar baş. Kak Warman êvar baş. Êvar baş. Ser çavê min fermo. Bes bi zehmet pirsiyarek min steydoyê heye. Kerem ke. Kerem ke. Bes çek dengê televizyona xwe kêm ke kak Warman. Belê. Bes min dibêj me seydoy bû min diyar ketin kanê bi çend madda dikevin daxilî îmtîhanê di wîzarî dibin. Kak Warman vê gavê mamostayê gotî, mizgînî jî bo hemî em bêjîn xwendevana xwendkara qutabya. Her kesekê çar wana, çar wana kev bîr kakê min, êk, du, sê, çar, ew tê daxilî ezmûnê dîma salê anin ku em bîjnê wîzarî bîtin. Zor spas bo te. Me peywendiyek gotiye? Belê. Mamosta, kak Mihemed nizanim ser çi binema, nizanim çi belge destî de, nizanim wekî gotî. Teban eger kak Mihemed gul min bibîtin. Belê. Sebaret eger xelkek çûbîte kolîca û ne mafê wî bîtin. Belê, yanî em bêjin wasta. An şehadet muzewerî nabin. Belê, belê, belê. Qutabî bît, mamosta bîtin. Qutabî bît heta mamosta jî bîtin. Em bizanin di wextî de bi şehadeka muzewer yê çûye kolîcekê an jî yê hatiye damezrandin ser ser mîlakê me wek Rêveberiya Giştiya Perwerda Dokê em dîvçûnê dikeyn masderê wê li kêrê bîtin. Teb'en mîsil tinê vê gavê têne bîtin çunke mîsil destê DAIŞ de ye. Em nişîn haliyen heta berê va ehdasê DAIŞ jî mustemir me teb'en yê mîsil jî me firêd kirin û bo me dihat. Ew şehada durist bît û ji kolîcekê derkevît û xilas em dê îtirafê bikin. Wextê bû min dihat eve def min nîne xilas û me diha jî haletê dosa me dayne mehkemê we yê digeheştîne wekî dibêjin sizayê xwe ew ew ê newên ew dî bîtin. Ev jî eger qutabiyekî an şehadeka muzewerî nabîtin bila kerem ket eger vê gavê nişê li ser televizyonê bêjtin bila rîsalekî bim firê ket bila rîsaleka şexsî bila telefonekê bûm ket ku kes jî nizanîtin Di ev zanim kanê fi'len qutabiyê wisa heye ji def min derçûy. Das mutabea amade ka bikem ka fi'len ev qutabiye wekî bêjin muzewer ji def we derkeftiye. Teb'en çî de kolîcê ew ya qoynaxa wîzarî ye yanî kes nişê di berevaniyê jê biket. Ji heke wîzariya xwe li Mîsil kirbîtin em dê haliye mes nişê mufatiha Mîsil bikem çunke hîn zanin nike me peywendî digel nîne. Bes heta piştî 10 sal tê jî bê bawer bike eger şadayê muzewer derkevîtin ew dê zivirîtin wekî berê û dê gel Dest xweş mamosta. Em dê va peywendiya wergîne be. Kî digel me bû? Elo. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçavê min jala. Heke biçek dengê xwe bilind ke jala. Çanî bira başin. Memnûnê te me kerem ke. Bes min pirsiyareke Seydayê hebû. Serçavê min fermo. Ev talebê du salî. Belê. Dê sê derece hebin ala esas edem rusûbe. Yên du salî. Belê ez bêjim belkî hebin. Belê zor zor spas bo te. Bavê Firatî gel me. Alo êvar baş. Alo. Êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Serê min fermo. Destxweşiyê li bernameyê te dikim, xêra te mamosta Ezîz dikim. Memnûnê te me. Eger destgirî bike min berpirsyar ji wê mamoste hey wek rey jî ez behs jê dikim. Belê bes eger kurtî şil û vekî bihênî kerem. Çawa gel hindiye yanî bila geş be. Ka çend gel hindiye berabtir sed û sed îxtiyarat heta nûke yanî ya kursî yan jî heta vê derê jî sed sed îxtiyarat çikî Barabtir ez xwe diger hindî me te sed sedê çikî barabtir talebê heye ma naxînîtin ebeden asê zanistî her ma her namînîtin. Belê. Ja ew wek rêveberê perwerda Duhokî digel yê dî ew tesîqe nîne digel wê çendek xwe vinê çikî barabtir yê xelkî heta dibêjin navê tenê me çil elmî xwestiye zanist nemaye hemiya bûye îxtiyarat û hema talebe naxînî jî niya dişî de hema dê îxtiyarata bi xwe teşîr ketin ez asê zanistî wekî berê namînîtin. Ew êk. Ya duê ya ji min ve eko gotî daxilbûna wîzariya sê û çar û exîrê dê bite pênc û şeş û ew ê tenê hemî nizanim ka carê bi çi çav berê xwe didene talebe ew ê xwe wespandiye û xwe zehmet daye û dîsa yekê di jiyan besa bîte di dersê de pal dabe tûna exîrê jî her dê ema ji te rengê di îmtîhanê de û di nîxwe re dê 20 ya daxil ketine exîrê dê ji te kuliyeka baş debe bi çi atê zanistî li dest me bilind ketin û Dest û şîrvet dikim û spas dikim. Memnûnê te me. Kak Dilovan êvar baş. Kak Dilovan fermo. Alo êvar baş kak Bidin. Ser çavê min zor zor spas fermo kak Dilovan. Spas abî. Destpêkê ez xêratina mamosta Ebidî dikim û serî de destxweşiyê lê dikim ku di ev sale de zêdebarî kewdanê gelek dijwar şiya saleka baş derbas dike cihê rêzgirtinê. Zor zor spas. Serên dê jî re me çendîn gazinda û pêşniyar hene derbareyî sîstemê perwerdeyê Kurdistanê bi giştî taybet Duhokê. Belê kerem ke. Ya yekê cenabê Sede amaje pê da ku behsê sîstemê îxtiyarî kir. Dîtina min sîstemê îxtiyarî kuştina astê hizirî ya qutabî ye. Teman dem de ew qutabiyên heza xişê û rêkên xirab ve bit eve dike rêkeka gelek sanehî ku vê karî bikin. Dîsa jî behsê sîstema kir ku gelek dewletan çend heye. Ez bêjim dewleta berî sîstem pê dana dîraset kir ta çend gelî waqiî digunce. Lê nizam ta dîrasa hate kirin a ne li Kurdistanê. Dîsa min cê babetekî dî bêjim ku her evro gelek dezgehên îlamî behs kiriye ku wezîrê perwerdê lijnek pêkîna bo dîrçûna bawernamên sexte li Kurdistanê û hindek jê derar her amaje pê da ku lîsteke mamosta û fermanber xwedan bawernamên sexte ne. Aye sîstemê perwerdê ku perwerda Amûdilfeqî ra civakekê ye ku bawernamên sexte hebin eve çi wate geyîne dîsa ew lijnê tatî pêkînan cenabê Seyday pê ageha an ne. Belê. Zor. Dîsa min dit ez behsê xaleka dî bikim ku îhtîmala havîn nêzîk bûye bawjî her girêdayî perwerdeyê veguhastina mamosta ye. Belê. Ez dibêjim taybet li Duhokê wasitakarî di veguhastina mamosta de gelek tête kirin û delîl jî mamosta heye ez ez çim yanî bê ku ez navî bêjim lê hene delîl heyvekê dua dewama kirî wê ji medresê hatî veguhastin. Nefsî mamostayî mubaşira wan êk roj dihatî kirin ku sê sal derbas kirîne û qedrên meşrû'ê tên lê heta niha nehatiye veguhastin yanî ev çi wateyê dihîn. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Kak Dilovan zor spas bo erê me geşt me kak Dilovanekî dî heyî û paşî em dê bersiva deyn. Kerem ke kak Dilovan. Kak Dilovan fermû. Çanî. Serçavên min heger kerem key demê me yê çî kak Dilovan. Çanî. Serçavên min fermo. Ez destxweşiyê da bernameyê te dikim. Memnûnê te me. Sereke Seydayê. Fermo. Sereke Seydayê hebû. Kerem ke kerem ke kak Dilovan. Başe ke em mirov hindek mada tecîl ket bu dewrê du erê çend derece dimînin? Belê. Bila ka ew kiye bila kerem. Xwendinê. Belê zor zor supas bo te. Dilîn kerem ke. Serçavên min dilîn heke dengê xwe bilind key. Bes ez xêra Seyda dikem rastî Seydayekî pêşkeftî ye ku hemî gava ger qutabiyê pola şeşê de tê de televîzyona hemî gavayê serkeftî ye. Ekîd zor zor supas bo te. Bes min pisyareke heye. Ez çim bêjim ku wereqa Sûmayî da bo me ku îmtîhanê me kirî. Bi rastî me xetiş girovirkê der qanûn ew dî gotî wisa çênabîtin lê em hişta bi diristahî nizanîn ka ew wereqa dêya çawa bîtin. Sîstemê Sûma. Zor zor supas bo te. Zor supas. Mamosta em ê jala vê re hên jala yê dibêjtin em ew ê du sala em bêjin yên du sala ku ma el pola xwe dê çi nimre bo wî hebin yan ne? Ew nehatiye guhertin wekî salê di berî nûke ye. Ew ê Dewrê xulê yekê naçebîtin, ewî dê sê nimre ser muadelê wê neze kirin, wekî carê berê yanî 21 nimre ser ser mecmuê giştî. Ewê xulê duwê jî derbas bîtin, bi şertekî salê di berî hingê nebîtin, yanî wekî par û pêra hîç gorî ser de nehatî. Zor cane. Mamosta cenabê te wekû rêveberê giştî tu çend digel hindê ku sîstemê hilbijartinê hebît? Teb'en me berî ke jî amaje pê kir. Yanî xelkekî me dîsanekê wisa tesewir diket eger pirsyar bûne hilbijartin, eve nivîsîn nema û eve xwendin nema û eve eve dirist e eve xelet e teb'en wisa nîne. Wisa nîne. Eve êkiyatî jî teb'en tecrûbeyeke ev sala diête kirin û mifa ji gelek dewleta ve wekî berî ke me amaje pê kiriye hatiye wergirtin. Me seredana gelek dewleta kirtî, me mifayê ji înternetê û wekî bêjin teknolojiyanî wergirtî berdewam Mawê saleke perwerde hemiya pê ve ku em mifaj tecrûbê di xelkekî pêşkeftî werbigirîn ser vê babetê hev ser vê corê me. Ev e ya dî teb'en me kongireyeke xwedê hezketin yanî şembiya bêt nehê heyvê kongirê me yê perwerdê dê dest pê ketin û ev e êk ji wa babete ye wekî dibêjin yê bête azirandin tu wêrê da û me re yê xelkekî jî wergirtîn me çar me me çar konferansê sê konferans efû li Germiyan nehate kirin ewa gel Silêmaniyê kir. Me sê konferans li ser astê sê rêveberiyê di giştiyê di Herêma Kurdistanê li Perwerda Duhok û Hevlêrê û Silêmaniyê hatine kirin. Bi sedeha. Mêvana û şarazaya û mamosta û serperiştiyara beşdarî tê de kiriye. Her şeş tewerêt hatîne destnîşankirin bo kongreyê, hemî hatîne dîrasetkirin. Zimnê wa yê ezmûna ye zor yanî hemî tewera berfirehtir em ê ser rawestên û dê de geşekirin. Ema careka tekîdê kem em bêjîn welayê ev core te astî tîne xwarê û astî zanistî tîne xwarê bawer bike şîna tu şeş pisyara bînî li vêrê tu yê 50 pisyara tînî. Her pisyarekê jî ji va pênca taban çar îxtiyar tê de yanî her çar îxtiyarata jî bawer bike hel ya tê de heye. Ji bilî êk bela wê ji xwe veket. Manê hema evê dî jî eger evê miqalî jî bane talebe hebû hema deftera spî dawe. Êk hey du kelîme dinivîsîn rabû deftera xwe dawe. Yanî eve eve jî hey ew talebê hema bela wê ji xwe veket berê jî hebû vê gavê jî dihevîtin. Ema ew talebê bi cidî ser rawestîtin û berê xwe bide tê û musteqbelê wî li pêş çavê tu bîtin Wellahî va pisyara her pênciya êk êke dê kevte ber her fire fire dê her kedo dabzan kan kiş kiş waya dirust e kiş ka dirust nîne. Kewate ev êga dî jî heş destpêka salê heta vê gavê qutabiyê me yê ezmûnê di rojane diket, yê ezmûnê di heyvane diket, yê ezmûnê di werzî diket. Ev e hemî bo qutabiyê xwe qutabî astê wî yê zanistî bes di roja îmtihanê bi tinê de na hête diyarkirin an astê wî yê rewşenbîrî ne tema ezmûna wîzarî bi tinê de dête berzkirin an hête nizimkirin. Zor can. Mamosta di heman dem de birader dibêjî babê Firatê dibêjtin daxilbûna em bêjîn kesekê bi çar wana heger çar wana keft û daxil bî bîjtin eve astê em bêjîn xandinê na lawaz ketin paşa rojê de. Vêca ihtimal e eger tu vê gavê îstîftakî bikî ihtimal e re'ya birayê çêbît ez jî digel da bim. Bes barodoxeke wekî dibêjin ser me ferz diketin. Eger ne ihtimal e vê gavê eger îstîftakî bikin çêbîtin ez û Seydav û hindekî jî digel me da bin em nabîne 400. Bes 96 sedê dibêjin hêjta em mexdûr in boçî hemî daxil nebûn û boçî nakene pênc û boçî deh dereca jî naden. Bi sada telefon rojane bo me tên yê dawakariyê dikin ku hêjta zêdetir bî. Eger ez gel da me hin çend tu tesahulekê bikey astî zanistî dê tesîr lê bîtin û belê belê bi tekîd. Mamosta Bes ba barodoxekî taybet bû neçar bû wekî bêjin wezîrê perwerdeyê jî zextekî ser bûye ku heta biryar hebe. Ekî zor can. Mamosta va hilbijartina em herê serwêrê man heqet wextê me jî hem yê çîten. Nabîte egerê zêdebûna kopyayê ku gelek cara got û yek ji pisyarên min jî bû yanî wekî cenabê te gotî êkê xwe pê ve westandî heta dîmayê zanî kîşke êkê dî wekî min erdekî her êkê dî rabû ve sehkirê ha filan e re Mamosta her holekê her holeka ezmûna çar rêz in. Sistemê me jî teb'en me nîzamê A B hey. Yanî me du corê pisyarayê te hîn her qaekê de. Me hey serê lîstê nivîsî A yê nivîsî B du corê tu yê di nav zerfê wa de. Wextê tîne derê teb'en diyar kirî ev e elîf e ev e ba e ev e elîf e ev e ba e. Kewate qutabî ji vêrê heta wê re he. Heker heta wêrê çi ama bila xişî Heta wêrê çi ama berî berî nike jî da çî tema ya dî jî çi neqil kedin berê kudu. Bawer bike ev hemî got got kin wekî bêjin ev hemî hecet in. Ya dî jî tu çend dî serkeftî bî tu çi core sistemekî bînî Xelkek, xelkek ne ji vê gavê ez bo biradera dibêjim ev ê beşdarî dike ne ez spasiya helwêstê wa dikem û beşdariya bina digel me. Bes xelkek hemî ji pêxember hat razî bûyne. Pêxember ew ê Rebbil Alemîn bi xwe hilbijartî wayî ne destnîşan kirî û ji baştirîn beşer ye hilbijartî ku pêxemberatî biket. Zor can. Nîveka xelkê digel bû nîvek jî zideyê bûn. Belê cenabê te Her sistemekî tu danî hemî jê di razî bin ji mustehîlata ye. Zor can. Zor can. Cenabê te behsê wê dîrasetê kir ku me dîraset ser kiriye. Lê kak Dilovan behsê wê çendê diketin bêjtin ez bawerê me behsê Evruke kir ku wezîrê perwerdê behsê wê çendê diket ku lijne bêne pêkînan bo wê yekê ew bawernameyên sexte ew ên hatîne em bêjîn dest ve înan ku vê gavê hindek mamoste na hindek Dilovan yanî wisa tasawir ket ku me hay jê nîne an me agah jê nîne. Min got yanî berî nike jî yanî zirûfê te nexweş xasten piştî seredana pîroz piştî piştî rijêma gor be gor wekî bêjin îdaratê xwe seheb kirîn şerê me Kurdistanê qutabxanê me mamostayê me gelek hatine vekêşan rêje gelek kêm bû wezîrê perwerdê di wextî de biryar da me hende xol vekirin ew kesekî birwana me hebîtin heta me me hebûn yanî wek mielim yanî nek muderis wek mamostayê bineretî me hebûn E e evê evê derçûyê seba şeşî bît aniyê aniyê pîşeyî bît aniyê bazirganî bîtin. Di wextî de me wergirtin, me teyîn kirin û me daxilî xolekê kirin. Te em mercekî bû me bawer bawername îna bû. Daşîr bûm bawername kirîn din ya xitim kiriye ya çê kiriye dirist e. Ya îna ya bawername ye ya tasdîq kiriye û xetma ser û hemî usûliyatê tu dirist in. Me danan. Nike piştî em pê hestiyan wekî bêjin te sexte û sextekarî te neşûnî ke ve berî çandaha sala em ê pê ve. Yani ku em bêjin em ev rike pê hestiyayî nexêr. Ji mêj em ê kar ser keyn bes bi em na di holê qutîn em bêjin em ê hot kene em ê hot kene em ê hot kene. Em ê dîvçûnê dikeyn her mamostakî û me me bi çandaha mamosta jî vê gavê me me yê hatîne sizadan û me yê pêşkêşî dadgehê kirîne vê haletê toza bû me peyda. Hebûyne. Hebûyne belê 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 hebûyne em nabêjîne. Heta tu wextî da careka dî eynî çavê kefneka wisa da. Belê. Piştî ez derkeftî ji ewê û telefona min hate kirin û tehdît hatine kirin û ji tu te te ev îbareyê gotî û heta vê gavê hew agadariya min nekiriye. Min got ebet werin kerem bikin ka min agadariya we kiriye nekiriye. Yani dadgeha yani peywendî me kir û gotî ebet em xebî nakeyn hemî halet rêka dadgehê de derbas bin. Çi haletekî bi me bêdin bê dadgeh naçit. Zor çi. Heta min pêşkêş dadgehê dikeyn. Mamosta kak. Bes çendin çend nînin yê ez bêjim yê teyn. Belê. Yê teyn û her yek jê geheştiye heqê xwe. Belê. Kak Dilovan Û heman eger dem. wî êk hebîtin, biraderekî ihtimala berî wê jî gotê min êkê hey min nevêt ez navê bînim û nizam çawa Belê, bila got. kerem ket bêne def me. Zor can. Bila bê serdana me bike, Eve bila jî eynen telefoneke me şexsî bêjît bi bes me eve biker. piçek ji wê ciyawaz Belê. tire. Bêjîtin babetê neqilkirinê li vê xwendingehê bo xwendingeheka dî bêjîtin wastekariye aya perwerdê wastekarî tê de çêdibe. Çimku em ê dibêjîn perwerde. Ma eger min perwerdê de wastekarî kir dê çi cîlek dê çi em bêjîn newekanî kevîte di nava welatî de. Mamosta, ev e em mewcûdîn, bila kerem kin bên, bila navê bo min bînîtin. Ne bi axiftin. Gelekê tatîn û tê bo te nava eynim û min haletê teyn û filan e û bêvan e, ez ê bêmî kerem ke birayim, ev ez mewcûd im. Dê bo te eynim, bi xwedê ê çû heta vê gavê jî nehatiye. Çunku nîne ma dê ji kêrê eynît. Ev e êk ya dê berê xwe li berê xwe. Hin te haletê teyn, miletê me wekî dibêjin nîne ew diyeka hemî çavê ku tu dikin. Yanî vê gavê mamosta ve sê sal hatiye damezrandin. Êkî bîrkarî ew êkî fîzî ew êkî komelatî ew êkî her her êk babeteke. Ez ê dana perwerdeyekê. Perwerdeyekê pêdî komelatî nîne. Sê salê tu temam bû dê wî neqil ke. Bîrkarî nehatiye damezrandin. An bîrkarî kêm e ema ema çi gava bête veguhastin xilas yanî heta ez bedîlekî bo wî nebînim dê medresayê min dewsa. Ew em dê xwe lê gêrê heta em bedîlekî bo dibînîn. Yanî ihtimala salekê dê mîtin, ihtimala heyvekê dê mîtin, ihtimala çend heyveka dê mîtin. Çunke ez medreseyê nayê rawestan ku ez mamosta dê te veguhastin bonî mala xwe. Ev e êk. Ya dî jî bila hemî mamosta gur min bîtin. Ew sistemê di Herêma Kurdistanê de hey ez tehedda dikem. Ha ji dewr û berê me bigire ev e Sûriye û ev e Urdun e û ev e Îran e û ev e Îmarat û ev e Kuwêt û ev e filan bêvan û ev e Tirkiye ye û îla axirê ev e hemî ne. Heger ew sistemê def me û ew muraata bo mamostayê tê tekin ez tehedda dikem eger çend va dewletê dî hemî avît. Evet. Evet Tirkiye bi xwedê ser çar muhafazata re heta bes bête damezrandin û ewî memnûn e jî. Yê me her yekê li parêzgeha xwe tê de damezrandin. Her yekê jî Kurê tê de Duhokê ye, dergehî bû. kurê Duhokê em ê dayne şêxan, ma beyna vêrê û şêxan 20 deqe ne. Xwedê zan dinyayê bi serê me de xirab dikin, çawa keça min diçît û bi kiçke û gêj bît ya mudelel e ya nizam ya çawa ye û heta vê gavê ji mal dernekevtiye û çawanekê dê tu çîtin û Bavê min kiça te kiça Kurdistanê ye ne kiça te ye. Kiça te wextê kulyayê xilas kir bû milkê vê Kurdistanê ye, milkê herê milkê parêzgeha Tokê ye, kîrê em pêdivê bê dê xizmeta xwe kir. Eger ihtimalê bîşt hîn bi xwe wat ken, ev e ez êk şiwa me serpereşter bi sporî bûm, xwedê wekîla keça min hate damezrine wekî xelkekî hemî heta hevaltê wekî wê û îxtisasê wê nehatîne veguhastin bîllah yek rojî min negotî bila bête veguhastin. Yanî em bêjin ku ferqujdayi heye bila kerem ken bêre def bin eve dergehê min vekirê bo hemî kesekê jî bila bêt wala me navê tey bila bît wê navê bom Zor cane. Zor Bes cane. ez dibêjim nek ku ew jî heq nîne êk haletê hatî ji rojhelat bo rojavayê çûye. Kî xwîşkeke deyka wa du kiçin her du mamostane kesekê xwe yê dînîne eve heşt sale deyka wa ya ser şelele ya ser taniştê ev sale wez'ê wê hêştayê bedil bûy yanî eger avê ji devî sehb neken dê xendiqît. 24 saeta xeferin ser serê her du. Ev ev lê bênekî bêne xwe vetet ev e rabûye. Bo çunke nişên ava nav devê nişê dixweziya xwe daêrîtin pampeyê dersî de avê jî zehf ket. Ev e hatek însanî ye. Ev e ne wekî wê wela kiça min gêj bît an wela kiça min kiça kiça wê ya dilankêr an kurê wê dilankêr a an biçûkekî sava heye. Ev e jiyana wê ya tê re pîre jineke xwe li ser e. Vîya wê Hindek haletên mirovî ne mamoste. Eger behsê vî haletê ket 17 sala jî wê xwîşkê xizmet dayî. 17 sala xizmet dayî. Bila bêne dev min re ket. Zor can. Mamosta em bêjîn nizanim jala bû kî bû behsê wê çendê kir welahi ne kak Dilovan e bêjtin tecîl dewrê di wê de heye ku eva sala êkê ye bêjtin ez şêm ezmonê xwe tecîl ke me dewrê di wê yanî vê gavê ez neçim. Ha dewrê di wê wekî caran mafê heye tesîr lê nabîtin. Yanî saqitî nîne dewrê ewrî. Hemî dewsê xwe pêrî bo dewrê di wê mafê heye hemî hemî babetê xwe dê ezmonê. Zor can e. Weke behsê nimra jî biketin teb'an wekî salek berê yanî ew pisyar hate kirin berî kema caba serday. Yanî ewa ku sê derece ewa sê dereca û yanî 21 dereca ser mecmû'ê û 15 dereca ser mecmû'ê demê eger dewrê dibîtin ew wekî salek berî nike yanî nehatiye guhertin. Mamosta sîstemê SUMO ku em bijîn bar bi weşin ve hate cêbicêkirin û gelek erda. Ev sîsteme dê berdewam bît û başiyên vî sîstemî çi ne? Yanî ev êkê ji we dilîne dibêjîtin bêjtin wextê min îşaret pê dayî bêjit îşaretê min ê derkeftî yanî yê çûye. Belku ya bi rex ve jî du herf girt bin. Meselen ku herfa D'ê çêketin, ra jî bi rex ve ya girt. Ev ji ber xwe em ê tekîdê lê dikin. Û ev e sîstemekî kompîuterî ye. Mudîrê rêveberê perwerdê, em ê telîmata deynê, em ê babê jinê babê min, ya hişyar be. Yanî baş e çargoşeka tê de eger qutabiyan qonaxa duwazdeh bî nizanitin çargoşeyekê îşaretî lê bike bete diyadî de wellahî ewa misteheqî saqitî ye Xwedê wekîl. Karesat aha ev e mamoste. Wellah bila a we xwîşkê û ewa qutabiyan jî gul min bîtin. Bila pîteb îmtîhanê xwe bike. 11 sala ez çûme kontrolê 11 sala. Min kontrolê karê kirî. Kontrol ew e me berî ke defterê qutabiya pêşkêş dikin. Billeh billeh her sal jî bi sada defter tadine ber çavê me, tadine ber singê me ev hemî tatînê me nizanî dê çi lê keyî. Yani em hemî tatînê me nizanî navî bixwînî. Navê xwe wesayê nivîsî Xwedê wekîl e. Bi sada qutabî ji herêmê aslan be ji dogê. Ser astê herêmê salane bi sada qutabî tadine pêş çavê me, hindî em tatînê me nizanî navê bixwînî. Hindî em tatînê ew reqemê nivîsî. Yani heta men gelek ca pisyar kir de telefonê bo medresê tu akê ta bijnê babo eve koreyê anî bi çave. Tasawur bike yani êkî ku were reqema binivîsî te hema tê kilket hemiya wallah ezîm reqemê xwe îmtîhanê wesat nivîsî. Vêca dê boçî ew ê diya xwe wenê ket ku ji çargoşa wê derkevin. Musteqbelê wê tê da bavê min naçê bêtin tu wek ku hema xîçeka dirêj tê bike ku hemiya bigirî. Hemî herfa bigirî. Bavê min hemî herfa negire. Sê çargoş, çar çargoşêt biçîkê tê de hey, elîf, ba, cîm, dal. Her yekê muqabilî wî û herf ew şinîka çargoşe ye, herf e şinîka cargoşe ye. Dê bo çîn dirêj ket ku du sê kak ew hîle ye. Elesas eve ji di derkevît, eve ji di derkevît. Tab em bo zanîn carê ewil car her her corekî hosa hindekê te hemiya dê bêjit ez ê îşaret kem. Bo me'lûmat çê wekîl xwedê wekîla sifir dê bo êtin. Çi pisyara jî welê kir ew pisyar sifir dê serêt. Yani pisyarekî eger dinyayê sê çar ew dê bite qopya ew muqedîmen dê wê gavê keşif bîtin ku hemî îşaret kirî nebîşt wela ez dê dua an siya an her çara manê hema dê herêk durist derkevî ne ne ew wesa yek ser cihaz keşif diketin dê bête te hemî îşaret kirî û re'sen sifir dê wê te danin lewra nishetê min hemî qutabiya şîretî li hemî qutabiyê dixwe dixwe ştîvî dike bêjmê dê qet bi xwe pirke û êk tinê dana ger te kirine di xwe dê wê kire tu dê saqitî. An ew der ewa te du danay dê ew dê dê şê mehrûm bî. Vija heger hemiya danît hema dê ilga bît. Xilas dê sifrê wergî. Pisyareke meselen yê li hemiya holê kirî he ew hemî bû wî çûn. Sifrê hesêb. Ev sifir dê hesab bît. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergîn pisyarên me gelekên mayîn. Kî digel me bû? Min navê ji bîr kir. Kak Reyan êvar baş. Çawanî baş î? Ser çavê min Kak Reyan. Xêr hatina me malê te dikem. Memnûnê te me. Bira min pisyarek hebû. Kerem ke ser serê min. Bira ev e çar sal e em talebê derekî ye. Çar sal e çaway? Derekî. Em wek talebê derekî. Derekî. Her sal em ê bi menhecekî dixînîn. Belê. Yanî em em nizanîn ev e ev e çi li sehbetê hat. Wekî dî jî bo min evê demê we kur kim. Belê. Ev e îmtîhanet ew dî min kirin, ev e temhîdî min kirin yê ev sala yê şeşê. Yê min û hevalekî hema bila eyb nebin. Pirsiyarê min û hevalekî nefsî êk bûn ya ew ê daxil bûn ez daxil nebûyme. Ey çawa pirsiyarê te wî yê tu wekî yek bûn? Çawa wekî yek bûn? Tu çawa cewab berî neqil kiribûn? Çawa zanî pirsiyarê te wekî yek e? Ew ê li pişt min ez li berî kayî bûm. Yani ew te neqil kirîne çi ye? Ne ne ewî ji min neqil kirîn. Ew ê daxil bûyî ez daxil nebûyî. Bavê min wisa nîne. Da ez bi birayê xwe ron kem. Ewelen teb'en nisbeta ku tu bêjî her sal bi şiklekî ye wisa nîne. Me Paşê em dê bersivê ser wî. Xwendina kurdî, xwendina erebî, xwendina kurdî. Programê kevin programê nî. Tu dê çiye perwerdeyê û tu dê bi xwe destnîşan key. Ez dê ezmûnê derekî kem erebî xilas dê navê te yê te tercîh kir dê pisyara bi erebî yê te bersî gê te. Ez dê programê kevin kem dê pisyara programê kevin yê te bersî. Ez dê programê kem te mewqifê xwe yê tehdîd kirî ew pisyar dê bo. Ev jî wekî îxtiyara te Ew îxtiyar dî ku tu bêjî mesela ev e ne min bi destî taseyê kirî anî mamostayê bi dest taseyê kir ku piştevaniyayê bike. Cîhaz e û cîhaz şerm ji kesê nake dê ke cîhazî da û dê li wê re ehe derkevît bo te. Xilas ew dê taseyê ketin. Na ne bi destê te taseyê kirî ku xerab bîtin. Cîhaz jî şerm ji kesekî nake. Ebet. Ebet. Sor cane Dica kak Rana hevala te bizim hîle te kirbin ew ya cuda ye. Bes em işaretê pê det meselen ku li ber min neqil kirî em bijîn eve jî îtîrafa bi qopya ye. Îtîrafeke qopya ye kirî. Belê. Êvaret gel me bila êvar bîte peywendiyê dîmayê heket pisyarên me gelekên mayîn. Êvar êvar baş. Alo. Êvar baş kerem ke. Çawanî kak Bozê tu baş î? Memnûnê te me fermo. Belê bizin ez ku wek. Telebe me ez êvar nezan bişmişê mêvan. Mêvan, mêvan. Belê mêvan van bişmişê belê ez xwe wek telebek bir bir telebê 12 wek sîstemê perwerdeyê destxweşiş mamostayî dikem. Ez xwe telebe me ez xwe yê bînim. Bo min ev sîstemek gelek gelekî xweş e û xelkek telefonê diketin bêtin sîstemek min xwe çawa Seydoyê dibêjîtin Me bi înternetê û facebookê û heta telefona û çendî ve mê xwe mandikî Seydo çêtir ma zanîtin çêtir xelkekê zanîtin ku telefonê ew ê pê ve ew ê xwe mandîtin û rastî rastî me dibêtin bêjine Seydoyê eger hindek terek hebûne terek bû meselê 50 pisî zêtin eger bû nimûne pênc hebûne pênc hebûne do memnûn çimkî sê terek rastî piçek nexweş eger hebûne do Zor car. Memnûnê te me kak mêvan. Zor zor spas babet geş bila em vînê wergirîn vîn dîma hîk peywendî. Vîn êvar baş. Evîn. Ser çavêd min evîn. Bira diya pirsiyarekê seydayî bikim. Ser çavêd min kerem ke. Min diya zanim ku ev sala bê dê her sîstemê her bijartina min yê a ne yê dozdê. Belê ma em ê behsê wê çendê dikin ku dê mînî te wel destpêka bernameyê ev e 42 sê deqîqe çûn evîn. Zor zor spas bike. Xwedê kerîm edê kon kongre dê diyar ket înşallah kongre û heke encam derkeftin. Belê zor zor spas. Mamosta kak mêvan bêjtin sîstemek gelekî xweş e gelek jê razî me diyar e em bêjîn xandiye camêrî bêjtin bes heker terik heba yanî bo wê yekê sehiltir baba bo wê yekê hindek kar asanî Terk dest nade çunke ne destî taseke ne cîhaz e cîhaz jî terkê qebîl naket. Zor. Lewra nizbeta terkê di vê core pisyara de hemî seranserî dinyaya çend dewleta Em çûyîne an me sîstemê wergirtiye, nabî terk nav dabîtin paşê cîhaz dê xelet bî yanî dê li ber cîhazî berze bî nişê tasfiye biket. Mamosta em dê hîn behsê em bêjîn avahiyên xwandingeha kîn. Me li parêzgeha Duhokê sereray hatina awara me avahiyên wesa guncay hene yan dê zêde bin yan me heta vê gavê xwandin sê dewamî maye li em bêjîn bajêrê xwe bajêrê Duhokê. Belê teb'an cihê daxê ye, me bernamekî gelekî rêk û pêk cenabê Serokwezîran danabû ku harîkariya Wezareta Perwerdê bide kirin, ewlewiyet jî heta berî berî tenduristiyê jî xist bû cenabê Serokwezîran. Belê. Raport hatine pêşkekirin, kom wekî dibêjin kombûn hatine kirin, gel cenabê Wezîrê Perwerdê Yadî Bexêr wekî dibêjin Doktor Îsmet Mihemed Xartê ji ser wezaretê bû, nuke vê gavê Doktor Piştîwan jî hatî ser nefsê neheciyê çîtin. Barûdox hate têkdaniyê yê Kurd yê yê Iraqê hemî û bi taybet yê Kurdistanê. Eger ne me bernameyekî gelekî rêkûpêk hebû ku em ji sê dewamiyê û du dewamiyê xilas bîn û bernameyekî leha bidana, qutabxanê ser dema ne bên avakirin. Bawer bike biryar hebû dan 500 qutabxane li Herêma Kurdistanê wek qonaxa êkê. Nekî hema xilas. 500 qutabxane yê 18 rêzî li Kurdistanê bên avakirin. Ew jî du qonaxê dî fêk da bo wekî dibêjin merhela du salî da ji wê rê ve taben bêja berdewam bî tu ihtimala zêdetir jî lê hat bane piştî hingê. Hisa me ya Duhokê min gote te yanî gera yekê ji wa 500 da bûne du beş. Beşê ewilî tinê 58 qutabxane dabûne me wek rêveberiya giştiya perwerda Duhokê. Belê. Û lez lê bête kirin di xîlalê fetra havîna çûyî de elesas ku ev e dest pê bikin û bêne du mayek înan bo sala xwandinê ya ev sala elesas. Belê. Her wisa me me buca xwe giştî jî yanî ser astê Iraqê jî me hebû. Li wê rê jî min 57 medrese hebû. Ji bilî evê tirê xirab bi me çêdikin û ji bilî evê xêrxwaz bi me çêdikin û ji bilî vane hemiya ev e bi hudûdê 115 qutabxanê di 18 rêzî da bi me ên avakirin. Ji bilî hinde peymangeha, ji bilî peymangeha eva vê gavê ya mezin eva tê te çêkirin ê tî tê yanî ji bilî vane ev e bes qutabxane da êne çêkirin. Ê ev barûdoxe ne. Herêma Kurdistanê salekê ya pîçekê wekî bêjin ya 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 kefte ser karî ya pîçekê ser pêt xwe xwe digirîtin careka dî wekî bêjin dijminekî dî ji erdekî dî ve bo me têt. Evê gelek kartîkirina ka mezin li me kir li budca herêmê kir û ew xas Iraqê jî budca herêmê birê ev çanda heyve hîn zanîn ew jî çawa bû. Eva hemî kartîkirina ka mezin me kir lewra zerara here mezin perwerdê keft. Qutabiyê qutabxanê me nihat navakirin wekî nihat navakirin taben eger min par 20 qutabxanê sê dawamî hebûn ev sale bûne bûne sîh û bûne pitir siya jî. Evêt awarê ji xwarê jî hatin, evêt evêt Mîsil hatin, evêt Salahedîn hatin, evêt Rimadî hatin, evêt Şingar û Zimar hatin, ev hemî hatin. Evêt evêt wekî bêjin menteqê dî başîk û ma başîk û heta wekî bêjin Tirkiyê ve vana hemî hatin. Vê gavê heger min par 20 qutabxane hebin yê sê dawamî ev sale bûne 40 qutabxane. Her çi şeklekî din baştir e ku ji dewamê em bêbar bikeyn, ji xwandinê em bêbar kirî waqeyê mirovî çawa ye em neçarî dêrwêrê keyn. Wellahî qutabxaneyên me, me gelek qutabxaneyê bi ser û berê tey û di ayînde de em me em li niyetê bûn, me proje hebû, me bername hebû ku jimareka zor ya qutabxana bête avakirin û di xîlalê salekî jî de em vê gavê jî ez aşkera dibêjim salek salekî û du sala jî bi du mayik nehat bes pa sal bo salê wekî bêjin da da kêmasiyê me an kêmasiya avahiyê me da sal bo salê berev kêmasî ve çin û da bo mudê çend saleka da ête çareserkirin. Zor car. Lê ev barûdoxa halê tine vîca ew yê dimayîne cih da vê gavê. Belê. Mamosta pisyarek em bêjîn gelek cara tête kirin dey babêt em bêjîn zarokê ku pola êkî ye dibêjîtin pertokê wî gelek in meselen 4, 5 kîlo 6 kîlo yê yê li pişta êkî be ku jê wî 6 sal e yanî tu wextê li cadê dibînî Heqîqet dilê mirovî bibe. Yanî li bo sala nû ya xwendinê mamosta. Hewa hizir tu wê çendê de nekiriye ku ev zarok e pîçek barê wî sivik bibît. Yanî ya ku 5 kîlo ya pilgirît bila bibîte 2 kîlo. Xwe zarok e. Êkê ji wekî dibêjin ji xalê me yê here serekî wekî dibêjin bo vî kongreyê ev ê ku dê roja şembê heke xwedê esker tête encamdan neyê heyvê. Êk ew babet e yanî hatiye dîrasa dikirin berî nike jî û berî nike jî hinde hewl hat bûne dan. Hindek wekî bêjin kêmasî û hindek kêmtir û hindek wekî bêjin pertûk siviktir lê kiribûn. Lê çareseriya wî ya bineretî bi avnehiya Xwedê ew dê dê di kongreyê de ête behskirin, bi şêweyekî tefsîlî dê te behskirin. Zor can. Mamosta li demê ku em bêjîn em jî xwênkar bûn hêşta li polên em bêjîn êkê û duê û heta amadeyê û dîmayê gelek cara wana hunerê, sirûdê, werzişê tate piştguh biha bidin. Gelek kes mil înane vêrê û mêvan bûyîne li cihê te rûniştîne. Gazinda wê çendê kiriye taybet evên hunerî gazinda wê çendê kiriye her çenda werzişî jî bihar bike gele cara bêjin perwerde bi îhmalî ve bi çavekê kêm seht kete vawana el cihê vawana yan dê hindek wanên dî wergirîtin mamostayên vawana ne mamostayên bispor in cihê vawana dê bêjte em bêjîn wa komên teleba her ne ji derve bêhna xwe veden. Tu çi dibêjî? Rast e, rast nîne, hindek cihê tu awer digirin, mamosta li az dane. Em wek perwerde, ev e sala siyê ez ê di vî karî de sala ne jî teban em ê tew cihatê di xwe deyin û çend cara jî min seredane di her qutabxanekê kiribît an her perwerdekê kiribît an her kombûneka ez lê amade bûbim jî hemî gava jî min îşaret vê xala he daye. Hîç ciyawazî di mabeyna fîzyayê û bîrkariyê û zanistekan û werzişê û hunerê danîne. Bilekis ihtimal em pitir piştevaniya hunerê û werzişê dikin. Çunke babet e, babetekî serokî ye, eger wekî birad birad erebê jin el eql selîm fî cisme eger werziş nebîtin eqlê durist nabîtin. Mêşkê durist nabîtin. Ebet ku em bêjin em dê em dê piştguh ve havêjîn ew tiştê wisa nîne. Bes wekî careka dî bêjim girara roj kêm danî ye gere cara. E e heta vê gavê ihtimal e Mamostayê me dikê min, jimara mamostayekê me dê her sal bibe çend çend jimareyekê ke mamosta. Belê belê dê ên em neçarîn teb'en em dê belavekey. Ez ê vê perwerdê dê bijîm bira bo te vê gavê 60 derecê di wezîfeyê bo te hatîn yê di mamosta bi xwe belaveke. Dê dete min teb'en dê wa 60 dereca belaveke ser 12 babeta. Ser her 12 babeta veketin herêkê pênc dê gehanî dê bêjtin mamosta mudîrê terbiyê dê bêjtin em seyda Pa dersa bîrkarî yan îmtihana wîzarî eger eger mamostayê bîrkarî min nebîtin yanî tu bi xwe yekî bîrkariya zêde ke dê kêrfî zêde ke te ser hesaba ha ev eve ez gel dame eve çênabîtin vê mamostayê hunerê jî wekî mamostakî bîte damezran çê çênabît valayî lê bimînîtin eger ne ku bêjin pîte pê nayete kirin bilekis Min seredana berîkanê zanistî ihtimale min nekiriye bes ber xwe din. Eve vê gavê mewcûd in ka ev çalakiyê hunerî evê hatine kirin, evê werzişî hatine kirin min seredana hemî a kir. Hemî mehfelê tu jî ez ê li amade bûyn. Kewate em piştevaniya waş evê dî baştir dikeyn. Bije eger hindekê masî jî hebîtin ew mamosteyê gul û gaz dadiket wekî berî nike me amaje pê kirî, dergehê me vekiriye. Her gul û gaz da ka hebît em nezar îtîbar jî werdigirîn. Em nabêjîn wekî dibêjin el kemalu lillah, em nabêjîn em kamilîn hemî tiştî ez zanim. Heger ev mamosta tiştekî bo min nebêjtin û her kêmasiyekî bo min nebîtin û rêveberê hey qutabxanê tiştekî bo me nebêjtin, ew kêmasî nayêne ber çav. Mamosta pisyar gelekên mayî lê min vêt ez tenê her êk her hindeka bû te yekî lê diyar kem ya ku here giring û gelek min hatiye kirin çarenivîsê mamostayên em bêjin yên girêbest dê çi lê hêt bo sala bêt yan em bêjin bo van heyvên bênvedanê yên havînê ew dê mûçey wergirin yan nawergirin. Me mamostayê te yên girêbestin berî nike jî û fermanber jî me te bi girêbestê de hatêne damezrandin. Ne eva sala ewilî eve çend deha sal e. Teb'an sal bo salê dê tuwa têne nîkirin. Ev sala rast e ciyawaziyek tê de hebû yanî biryarê tuwa yanî ev ev fermanê tuwa vê wîzarî evê derkeftî ciyawaziyek ji salê berî nike hebû. Nike wezîrê me biryar ya dayê ku evê te dê heta mesela heyva neh dê berdewam bin. Heyvane ve taban ev girêbestê hev tekîd yanî wextê bîta heyvane ye mana destpêka damadî ye. Heta hingî ezmûnê di me yê di xolê duwê di dest pê ke yanî di werzê duwê di dest pê ke yê dewrê duwê di dest pê ke heta ew jî xilas bin mamostayê di karê xwe de. Ew ê fetrê ewa bîn mabeyna heyvane û heta heyva 12 da wekî dibêjin em bîte serê salê. Di wî maweyê de ber hingî jî em dê ber heviyê di xwe kein em dê raportê di xwe û em dê waqayê min di xwe careka dî bilind keine Wezareta Perwerdê me daxwazî lew kiriye ku em pêdivî xizmeta wayîne. Bija ez bijme wa mamosta yanî bila piştrast bin piştevanî tê lê te kirin îlle haletek ev sala me heş haletê di berîn ke ferq e. Me yê gotî ev mamostayê hatiye damezrandin girê bes ev sala em di hersengandina wî keyin. Zor car. Serperiştiyarê dua yê di bisporî yê wî kanê muşrifê wî kî ye ew di hersengandina wî ket ka eceben ev e bi kêr kêr karê mamosta tê tê an bi kêr nayet. Hersengandina wî diket eger gote me baş e û zor baş e û naya be serçawa. Eger gote me lawaz e û kêr nayêt, ev e biryara Wezareta Perwerdê ev sal hatiye dan, em dibêjînê bira şîna em teîn keyin û fasil keyin, na fasil keyin dibêjînê bira me girê basta te hate helweşandin û Zor can. Mamosta dîmayî pisyar ez ê gehîn me cenabê te dayê me berev dîmayekî ve çu hemî tenê vê vê bêjme cenabê te ev e bi çend rojeke ku em bêjîn dengoyê wê çendê heye ku rêveberê perwerdê ya qeza Sêmêlê em bêjîn tûşî kêşeyekî bûye gelek kesa nav lê naye gendelî cenabê te çi dibêjî çend rast e çend rast nîne. Her tiştek wekî hate rîdan, ev e hîviya min ji hemî dezgahê di ragihandinê jî bila lezê tişta daneke. Belê. Min berî nike jî amaje pê kir, em beşerîn, em muarezê xeletiyê ne. El kemal lillah. Bes xwe Rebel Alemînî kamil e, keç me durist nîne. Heger hindek gile û gazinde şexsekî ser rêveberê perwerda Sêmêlê hebin. Teb'en hindek ji her nike bûm diyar bû wisa nîne. Her nike bûm diyar bû berê em em lêkolîne ez ne endamê lêkolîne me min lijneka pêkîne ku dîvşonek bête kirin. Bes her nike vê gavê hinde tişt bû min diyar bûm xwedê wekî la wisa nînin. Vîca mamostayeke yan fermanbereke yan şexseke yê rabûy hindek nuqteyê ser rêveberê perwerdeyê nivîsî. Heta heta encam bo min dernekevîtin ebed ez qebîl nakem yek kes mamostakî min gendelî detenyasî. Her wextekî derkeft heger min jî beşdarî tê de heye ez berî bila me Bê çi pê rabûn beramber wê ragihandinê hênekirin ewa ku berî em jî qebîl nakin sala heq û min ê gotiye rêveberê perwerdê Dê dê dest pê ket karê me, em dê dîvçoneka cidî dê serkeyn, ew xalit wî nivîsî hemiya em ê dîvçonê serkeyn. Eger kêmasek ji layê wî heve ye, wellahî rêveberê perwerdê dê gerte sizayê xwe bide siza deyn. Eger ne, wellahî wê gavê wî mafê hey dê çîtin dawakê ser tecîr ketin, dawakê dê ser tecîr ketin û wê gavê ew şexs tehemela mesûleta xwe diket paşinekî ew ê bi gen delîl nav kir. Mamosta dayê me berev dîmoyekî ve çake cenabê te peyva dîmoyekî bît ez te lê vê bar nakim. Rêz û silav bi hewe hemiya spasiya hewe dikem ku wekî bêjin pîtekirina hewe jî bi kertê perwerdê çunke bir birê pişta Herêma Kurdistanê perwerde ye. Ayîndê miletê me perwerde ye. Ez spasiya hemî dezgeha dirangirin dikem ê piştevaniya me dikem taybet hewe. Şîretê min vêrê careka dî ez bêjim ku ez spasiya hemî mamosta û hemî serperiştiyara û hemî rêveberê perwerda dikem ev sala mandîbûna wa zêde zêdeyî taqeta wa bûye. Mamostayê me zor xwe mandî kiriye heta şiyaye Du heyv, sê heyvê di xwandinê jê çûyne, bes yê tewîz kirî. Ez spasiya wa qutabiya hemiya dikem, ev ê şev û roj kirîne ê ku destê xwe kiriya nav destê di mamostayê xwe de, ku înşala ev sal astê me yê perwerdê dê derkevîtin û rexmî va zirofê tindet nexweş, kurê dihokê kurê tangaviya ye. Ez vê gavê jî dibêjim wa hemiya. Bila bo xelkekî îsbat ken, bila encam bo me îsbat ken, da serê me hemiya bilind ken. Bila ev heyve an hev heyv û nîvê dimayên jî, Bila karê xwe bi cidî bikin, bila bi se'ya xwe bi rêk û pêkî bikin, şîretê di mamostayê xwe û şîretê di mamosta û rêveberê di qutabxaneyê di wa dayînê bila bi cih bînin, ew şîretê serperiştiyarê di wa di bisporî û perwerdeyê de ne bila bi cih bînin, da siweyê bi şên, şên encamekî baş bi dest xwe ve bînin. Dawa serkeftinê bo hemiya dikem û hêvîdar im hemî bigihine omêd û awatê di xwe. Zor spas. Zor zor spas bo te mamosta ku herdem em her têlefoneka bo cenabê te dikeyn ku tu li vêrê amade dibî heqe zor zor spas bo cenabê te vî dilê berfireh bersiva Em bêjîn bînera bê te dan. Zor zor spas ku te ev rûke mêvan bû gel me rûniştin digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê em geştine dîmayeka xeleka ev rûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.